Roja yekşema bê ango 16 Eylûnê hilbijartinên rêveberiyên xwecehiyên rejimê li Sûriyê tên darxistin. Li navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê jî amadehiyeke berfireh ji bo wan hilbijartinan hatiye kirin. Êliya Mîro, serokê Komîta Dadweriya Şaxê Hesekê ji bo hilbijartinên rêveberiyên xwecehî ragihand ku li seranserî parêzgeha Hesekê 2515 berbijêr hene. Her wiha 707 navend ji bo dengdanê hatine amadekirin. Ew navend jî li bajarê Qamişlo û Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê ne. Li gorî medyaya bi ser rejimê ve ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PD derdora 100 berbijêr girtine û soza neçûna hilbijartinan binivîskî ji wan standiye li jêr gefa desteserkirina mal û milkên wan. Çalakvanên xwecehî jî dibêjin girtina berbijêran ji aliyê PD ve di çarçoveya xeleka şanoyên navbera PD û rejimê de ne. Emîndarê Şaxê Partiya Elbas li Hesekê Türkiye Sên ji bo rojnameya Alwatan ya nêzîkî rejimê got hilbijartinên rêveberiyên xwecehî wê di dema xwe ya destnîşankirî de ango roja 16 vê mehê werin darxistin. Serokê Komîta Dadweriya Bilind ya hilbijartinan ya rejimê Slêman Elqaid li daxuyaniyeka rojnamevanî de eşkere kir ku 46,000 berbijêr li ser asta Sûriyê ji bo wan hilbijartinan hene. Her wiha 5305 navend ji bo wan hilbijartinan hatine destnîşankirin. Ji wan 707 li parêzgeha Hesekê ne. 3 salin dema yasayiya hilbijartinên rêveberiyên xwecehî li Sûriyê bi ser de çûye. Biryar bû di sala 2016 de bi hatman daxistin. Ew jî li gorî yasaya jmara 107 ya taybet bi hilbijartinan. Hilbijartinên herî dawî jî ji bo rêveberiyên xwecehî li Sûriyê di sala 2011 de hatibûn darxistin. Li darxistina hilbijartinên rêveberiyên xwecehî li Sûriyê bi giştî û li nava bajarê Qamişlo Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî piştî 6 salan ji destseladariya PD li navçeyên Rojavayê Kurdistanê tên. Tevîrjandina xwîna bi hezaran ciwanên Kurd ku ji aliyê PD ve hatibûn revandin. Nexasim di şerên li navçeyên derveyî Rojavayê Kurdistanê tevî hemahengî û hevkarî bi rejimê re PD nikariye tu'tîrafeke fermî yan destûrî ji aliyê rejima Esed ve werbigire û ne jî kariya rejimê ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê derxîne. Piştî 6 salan ji destseladdariyê PD ji banga federaliyê daket nenavendiya siyasî û niha tenê behsa nenavendiyê bê peyva siyasî dike. Di civînên PD bi rejimê re li Şamê behsa daxwaza rejimê ji bo beşdariya PD û navçeyên dibin kontrola wê de di hilbijartinên rêveberiyên xwecehî de têkirin.